I'll now return to private life. Li demê derketina Wezîrê Derve Amerîka Rex Tillerson, Serok Trump ragihand ku John Bolton di heyva bihêt cihê General HR McMaster girît wek rawêjkarê ewlekariya niştîmanî. The surest way to avoid conflict. Riya herî piştrasta nehêştina nakokiyê ew e hebûna şiyanên leşkeriyên bihêz. Wek ku Romaniyên kevin digotin, eger tu aştiyê dixwazî, xwe ji şer re amade bike. Piştî 10 salan wek bêjerê televîzyonê Bolton dîsan dizivire karên hikûmetê wek destê rastê Trump bo ewlekariya niştîmanî. Ev jî di demekî de ku amadekarî tên ragihandin bo kombîna navbera Amerîka û Korya Bakur li ser çekên navokî. Question. Pirsiyarek, çawa tu zanî ku rejîma Korya Bakur derewan dike? Bersiv, lêvên wan dilivin. Ez bawer dikim axaftinên John Boltonî hinek dijwar in bo min. Stephen Hadley bi xwe jî li demê rêveberiya George W. Washington rawêjkarê ewlekariya niştîmanî bû ku niha tê çaverêkirin Bolton ew kar hebe. Hadley dibêje Serok Trump xuya kiriye ku axaftinên xurt encaman didin. Divê em nîşan bi vê xalê bideyn û bigehîne rêveberiyê. Di demekê de ku rexne li wan dibû ku wan bi tundî danûstandin digel Korya Bakur kir, vê bala Çînê kişand. Çînê piştgiriya cizayên dijî Korya Bakur kir. Vê jî bala serkirdayetiya Korya Bakur kişand ku niha dibêje amade ne danûstandinan li gel Trumpî bikin li dor ji navbirina çekê navokî. Hindek kes dibêjin nêrînên Bolton diguncin digel axaftinên Trump li dûr jimarek rikberên wî yên sereke. I am concerned if I believe. Ez nerehetim derbarê axaftina Berêz Bolton ya hêrişên ji nişkekê ve heta şerekî ji nişkekê ve li dij Korya Bakur. Ya eşkera ye ew bihêz li dij pêkhatina navokî ya li gel Îranê ye. Li meha bihêt Senat kandîdkirina Mike Pompeo wek wezîrê derve de înte berçav. Wek Bolton Pompeo rexnegirê tundî rêkeftina navokî digel Îranê ye. Wek kandîdekê serokatiye Trump soz da Amerîka ji vê rêkeftinê bikişîne.